Berevaniya Niştîmanî bombek avête di nava welatiyan de. Ekrem Salih ji Hesekê wê zêdetir zanyariyan bide me li ser rewşa herî dawî ye bi taybetî jî û metirsiyên taybet dîsa çêbûna şer û aloziyan di nava komên çekdarî ên her aliyekî bin. Ekrem ev demê te baş rewşa herî dawî yê çawa? Em zanim niza keşûhewa jî li cem te gelek aloz e. Eger ji dûv re behsa keşî jî bikî. Fermo Ekrem. Ji van silav ji xwe zinhal bajarê Hesekê me wek te amaje pê kir ev kolana li paş me kolana bi navê Rêka Qamişlo ye. Ev got yekser diçe çarkoşeya ewlehî. Di dawiya vê kolanê de li paş me hêzeke rejîmê heye. Em bêtir wilo em nikarin pêş bikevin. Hêza rejîmê rêbendek wê li paş me heye. Qedexe ye em derbasî wir bibin. Li paş me cihê rêbenda rejîmê, li paş wê rêbendê bûyerek çêbûye, ew bûyer civan hêzên du çîrokên wêna hene ku du em ka bêjin leşkerên yên hêzeke bi navê Berevaniya Nîştîmanî ango bi erebî jê re dibêjin Dîfaa Wetenî milîşeyeke bi ser rejîma Sûriyê ve ye. Dido du kes ji wana ji hevdu aciz in, yek bombe di nava kolanê de, di nava bazarê de demjimêrên nîvro di dema qerbalixa xelkê de avêtiye ê din. Gotina ya din, çîroka ya din ku derketiye ser zimanê xelkê berî em derbasî zindî bibin me ji wan re got. Me ji wa bihîst ji me re gotin ku hêzên yên rejîma Sûriyê yên fermî yên hikûmetê yek ji wan xwestine bi pey wî ketine li kolanê. Ew ji reviyayê ji ber hêzên rejîmê rahiştiye bombeyekê û li paş xwe avêtiye da ku wan bisekinîne da neyê girtin. Bi her hal qerbalixek mezin di kolanê de çêbû. Li kolana Filistîn ku kolaneke gelek qerbalix lê heye. Bi hezaran welatî li wê derê hene. Bû sedem ku ew kolan vala bokin ha diyar e jî li pişt min. Kolan tenê çûn û hatinek pir qels û lawaz Lê heye metirsî di nava bazarê de çêbûye. Di encama vê teqînê de ev bomba hat avêtin. Heta niha jî ew hejmar ji ber ku gelek qerbalix hebû hejmara sererast nehatiye diyarkirin. Bo du nexweşxaneyan birîndar hatine şandin. Yek jê behsa çar kesa dikin ku ji nav wan zilamek heye canê xwe ji dest daye heta niha jî kêseya can ji dest dayînê nediya netekeze. Ya din jî malbatek zilamek e û jinek e û lawê xwe ye kur rûyî wî wî şewitiye ji ber teqeyê. Jin jî birîndar bûye, bav bi giranî birîndar bûye. Dîsa agahî hat ku bav canê xwe ji dest daye lê heta niha jî dîsa ez dubare dikim kêseya can ji dest dayînê ne netekeze. Bi her hal derdorî me ev kolana ku ez lê rawestiya me bi giştî ji van ewna hêzên asayîşa Rojava kontrol dikin. Ji xwe bûyer ne di cihê asayîşê de çêbûye. Di devera rejîma Sûriyê di çarkoşeya ewlehî de çêbûye. Hêzên asayîşê hemû di amadebaşiyê de ne. Guman heye eger tu pirsgirêk tu kêşe derkevin da ku karibin cih de kontrol bikin. Hêzên asayîşê got ev xalek in hal cem min e di qedexe ye ez wê bikişînim. Lê li kêlek min e niha ez bi çav wê dibînim. Di a di amadebaşiyê de ye paşî wêna hêzeke din jî heye, gereke din heye. Gerên wan jî di kola di vê çarçoveyê de di vê herêmê de bi awayekî berdewam hene taybet piştî ku ev pirsgirêk li bazarê derket. Bi her hal niha bazar jî wekî em dibînin ji van liv û tevger pir lê qels e ji xwe ji berê ve demjimêrên êvarî lê qels dibe lê niha piştî vê Bûyerê bi temamî em karin bêjin kolan vala ye. Ev derbarî vê bûyerê. Derbarê re pirsa te din rewşa keş û hewa ye tiştekî ji xwe ne normal tune ji van ev toz û toza pişt me ev ke ev rewşa han bi awayekî berdewam e. Ji ber ku kolan qîra wan ne baş e bi awayekî berdewam toz heye. Gemar heye ya din jî Ew sûtemenî ne baş e, sûtemeniya ku dikeve otomobîlan de ne baş e. Gelek dû ya ne paqij ya reş ji jê derdikeve ya siya jî ew jenetorên ji ber ku kehrebe tune, elektrîk tune. Li her taxekê pênc yan şeş jenetorên mezin hene ku gelekî dû çêdikin ji xwe. Herdem me. gotiye me bangawazî jî me me pakêj jî çêkirine ser vê yekê. Ew rewşa keş û hewayê ya xirab ya ku zirarê li tenduristiya xelkê dike. Li gorî hin bizîşkan jî ev yek dibe sedema ku penceşêr jî di nav xelkê de bêtir belav bibe, gelek nexweşiyên yên çermî jî di nav xelkê de belav bibin. Ji Hesekê efkarê me Ekrem Saleh bo ekê rasta xwe wezanê rê dan. Zor spas bo Ekrem. Taybet ji bo çareserkirina pirsgirêka kêmiya karebayê û elektrîk ya sinorê nahiya Şemamik û Guhêrê Rêvbertiya Giştiya Kareba Hewlêrê wêzgeheke nû li wê navçeyê ava dike, niha jî kar li ser wî projeyê êdî hatiye destpêkirin. Gundî Mastawaya li sinûrê nahiyeyê Şemamek, navçeyekî deştayî û maweyî 10 sala بەهۆی کێشەی پچڕپچڕی کارەباوە دەناڵێنن و چەند کاتژمێرێکی کەم کارەبای نیشتیمانیان هەبووە. ئێستا وێستگەیەکی نوێی کارەبایان بۆ دانراوە. وەک بەڕێوبەری کارەبای هەولێر دەڵێت، کێشەی کارەبای ناحیەی شەمامک و 62 گوندی ئەو ناوچەیە چارەسەر دەکات و دەتوانن ببنە خاوەنی کارەبایەکی بەردەوام. تاوەکو ئێستا نەتوانراوە بە تایبەتی لە وەرزەکانی زستان و هاوین بە شێوەیەکی ئاسایی کارەبا بدرێت بە هاوبەشانی.